Silav qutabiyên xweşdivî. Em hîn geştneyek bi tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana evro bendê çarê pişka çar êk bêjîn pêlên dengî. Babetê wana me ya evro dê diyarda Doppler bîtin. Pênasa diyarda Doppler em bêjîn guhrîneka hestpêkiriyet lerzînê de ji encamê livîna rêjeyî hebîtin navbera jêderê pêlan û guhdêrî de. Qutabiyên xweşdibî ev pênase zor car nav ezmûnên wîzarî de hatiye. 2007 û 13 û 15 û 17 û 19 jî de hatiye. Em şên vê pênaseyê şêwazê ezmûnên wîzarî wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweşdibî fîzyazanê Nemsayî Christian Doppler li sala 1803 bo 1853 kesê êkê bû ku vedîtin kirîn ser guherînên lerzînê. Em pêhîn qutabiyên xweşdibî bêjîn kengî dê diyarda Dopplerî rîdet yan jî peyda bîtin, bersiv bo ev ê pisyarê jî dibêjîn eger li vîneka rêjeyê hebît navbera jêderê pêlan û guhdêrî. Qutabiyên xweşdibî kengî diyarda Dopplerî em bêjîn rî nadet yan jî peyda nabît. Eger guhdêr û jêder her du dibarê rastiyanê de bîn diyarda Doppler rî nadet. Xala duyê eger guhdêr û jêder her du bilivin êk araste û bi êk lezatî li vêrê jî diyarda Dopplerî rî nadet. Qutabiyên xweşdivî em bihîn bijîn mercê rîdana diyarda Doppler çi ye? Bersiv bo ev ê pisyarê jî qutabiyên xweşdivî eger li vîneka rêjeyê hebît navbera jêderê pêlan û guhdêrî de. Em bihîn pisyarek ev pisyara henê gelek caran nav ezmûnên wîzarî de dubare dibît. Diyarda Doppler rîdet gel. Qutabiyên xweşdivî diyarda Doppler bo hemî cûrên pêla rîdet an ku bersiva ev ê pisyarê jî dêliqê dibîtin. Em têbîniyekê bêjîn li vîna rêjeyî guherînê lerzînê de peyda diketin. Qutabiyên xweşdivî heker em bihên bêjîn yasa diyarda Doppler diya ça bîtin ser lerzîn û dîsa pila dengî da em bihên vê hawkêşê binivîsîn. Em bêjîn pila dengî ev e fethe yeksane V jêbirin VO ser V jêbirin VS lêkdanî F. Qutabiyên xweşdivî ev e hawkêşa diyarda Doppler ye. Ev ê fetheye em bêjinê pila dengê bihîstî yan jî lerzîna diyarkirî û dihête pîvan bi hertz. V lezatiya dengiyet nav hewayî de yeka wê jî dihête pîvan metr ser çirke. VO lezatiya guhdêrî ye li pey yan jî bêjin li çav jêderî yeka wî jî metr ser çirke ye. VS lezatiya jêderî ye yeka wê jî dîsa metr ser çirke. F me lerzîna jêderî ye yeka wê jî dîsan hertz e. Qutabiyên xweşdivî em bihên wêneyekî çêbikin ku di çawa ev ê hawkêşê kar înîn. Em behsî evî wêneyî bikin her car qutabiyên xweşdivî tu dişê destê xwe yê çepê jêderî binivîsî S ev e hêmoyê jêderî ye û dîsa li vê rexî jî em binivîsîn O ev O ye jî hêmoyê guhdêrî ye. Qutabiyên xweşdivî hemî dema deng jêderî derdikevît û digihîte guhê guhdêrî. Ev e arastê lezatî ye. Demînît em bêjîn heger jêderiyê rastiyayê bû bin jêderî de jî di VSê nivîsîn ev e sıfır eger me jêder dana yê rastiyayê. Vêrê bin guhdêrî de dê nivîsîn VO û li vêrê jî F e ya jêderî ya guhdêrî pila dengî em bêjinê F fethe. Qutabiyên xweşdivî demînîtin ev guhdêre divêt heta diyarda Dopplerê rî bidetin êkî ji vana di barê rastiyanê de bîtin yê dî di barê livînê de bît yan jî her du barê livînê de bin bes mercekî her du êk lezatî nebin û êk araste. Heger em bêjîn guhdêr yê nêzîkî bêjîn jêderî dibît. Qutabiyên xweşdivî ev sehme gel yê lezatiyê ber û bajî êken vêrê dê lezatiya guhdêrî keyne salim. Heger dîr kevîtin vêrê dê vî û ya me bîte muceb. Qutabiyên xweşdivî ev salib û mucebe yên yê bijîn guhdêrî heger salib bî dê dayne vêrê ev salibe digel vê salibê paşî dê vê bo me kete muceb. Heger em bihên bêjîn muceb bît ev salibe digel vê mucebê dê mînît salib. Paşî ev pawkêşa me dê bi evî şiklî bi tenê mînîtin. Qutabiyê xweş dibî ev care vî şiklî bû. Cara duê heger em bêjîn pa guhdêrê rasyayê bîtin jêder bila nêzîk bît û dîrkevît dê guhdêrê me bîte sifir û jêder dibîte mûceb û salib. Gel arastê lezatiya dengî mûceb e, berovajî jî arastê lezatiya dengî em dê keyne salib. Qutabiyên xweşdivî em bihên çend pisyarekên pêdaçûna bendî li ser diyardeya Doppler şirove bikeyn û ji dayê şerhê ve her wesa ji dayê bîrkarî ve. Em bihên pisyara şeşê di nav pêdaçûna bendî de bi evî şêwazî ye. Demê tu li ser piyaderekê yê rasyayê bî û te guh li trumbêleka hewarhatinê heye. Dê çawa zanî bê ku berê xwe bideya trumbêla hewarhatinê ya ji te derbas bûy. Qutabiyên xweştivî madem trumbêla hewarhatinê ya ji te derbas bûy, pila fîtka wê dê nizm bîtin. Çunkî di barê dîrkeftinê de ye, pila fîtka wê dê çi lê qutabiyên xweştivî dê nizm bîtin. Em bihîne Pisyara heştê ew jî her li ser vî babetî ye, Eger dirêjiya pêla jêderekê dengî kêm bû bû nîvê. Dê 40 lerzîna pêlê hêtin, her wesa dê 40 lezatiya wê hêtin. Qutabiyên xweştivî peywendiya di navbeyna dirêjiya pêlê û lerzînê de peywendiyeka berovajî ye. Anku heke em bijîn lambda me, Lambda dibijîn yeksan e V ser F û F a me jî dibîte yeksan e V ser lambda. Û tabî xweş dibît nav pisyara me de ev şewaziyê dibijî demê pisyara me de dibijî dirêjiya pêlê kêm bû bû nîvê. Heger ev dirêjiya pêlê kêm bibît bû nîvê lerzîna me dê du cara zêde bît. Erê dê çi lezatiyet? Lezatî qutabiyên xweş dibî negore. Anku ev lezatiye bendî ne li ser F û Lambda. Ev jî qutabiyên xweş dibî. Pisyara me ya heştê bû û ev pisyara sala 2013 wîzarî hatibû. Her wesa sala 2016 jî dubare bû bi şêwazê hilbijartina ku ewa sala 2016 jî dibû li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweş dibî em bihên behsî pisyara dehê bikin nav pêdaçûna bendî de. Tirumbêleka agirvemirandinê fîtka xwe lê didet. Demê pilezatiyekê 40 metr ser çirke diçît. Tirumbêleka dî li bera hiya wê bi pilezatiya sîh metr ser çirke bi heman araste diçît. Her wesa li bera hiya wê pasek li rexê rêkê rawestiya. Kî ji wan her du Guhdêra dê bi pleka bilindtir guh li fîtka bîtin şofêrê tirumbêlê yan pasê. Otobiyên xweştivî ji ber ku şofêrê pasê yê rastiya ye dê şofêrê pasê zîtir guh lê bîtin şofêrê bêjîn yê tirumbêla biçîk. Em bihîn Pisyareka dî li ser vê werbigrîn, ev pisyarek jî li sala 2017 bi evî şêwazî hatibû. Demê trumbêlek fîtka xwe lê det û bi lez dîr dikevîtin ji guhdêrekê rawestiyayî. Pila dengê guhdêrî gulê dibîtin, ferax li çav bêjîn pila dengê Pila dengî li çav pila dengî demê trombêl ya rasiyayî bîtin û fîtkê lê didin. Û tabiyên xweş dibî çunkî trombêl ya ji guhdêrî dîr dikevîtin dê bêjîn pila fîtka wê dê çi lê hêt dê kêmtir bîtin. Dîsa nefsî pisyar qutabiyên xweş dibî heke em dubare bikeyne ve Heger em bêjîn dîr dikevît, em bêjîn nêzîk bibît dê pila fîtka wê zêde bîtin. Wan her du pisyara jî di biha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî, berî hem bêhên pisyarên bîrkarî li ser diyardeya Doppler hel bikeyn, em têbîniyeka biçîk biha bêjîn ka dê ev têbînî hene bi çi şewaz bîtin. Em bêjîn qutabiyên xweştivî têbîniya me ya yekê ev e bila têbînî bîtin. Têbînî. Ya êkê qutabiyên xweş dibîn eger ê fethe mezintir bûş êfê eve nêzîkbûn e. Nêzîkbûn. Ev nêzîkbûne qutabiyên xweş dibîn çê dibît guhdêr nêzîkî vêjîn jêderî bît yan jî jêder nêzîkî guhdêrî bîtin. Têbîniya duê em bêjîn Eger ê fethe kêmtir bûş ê fê yanî eger piladengî kêmtir bûş lerzînê. Di vê rê de dê dîrkeftin bîtin. Û tabîyan xweş dibî. Ev care jî dîrkeftin çêdibît guhdêr ji derî dîrkevît yan jî ji der ji guhdêrî dîrkevîtin. Demê qutabiyên xweş dibît tu pisyarê şirove dikey berê xwe bidê. Eger di barê nêzîkbûnê de bît pêtiviya ê fethe master bî ji êfê. Heger hat û ê fethe ne derket master ji êfê bizane ew îşareta An lezetiya guhdêrî yan jî lezetiya jêderî te xelet ya wergirtî. Heger di barê dîrkeftinê de dîrkeftinê de bît pêtiviya ê fethe master bît pêtiviya êf master bîtin ji êf fethe. An ku heger te pisyar şirove kir û te dît ê fethe bêjîn mastera ji êfê tu wî demî ji de dê zanî te xelet ya şirove kirî dê zivrî ev ev îşareta bêjîn an nîşana ya VU'yê yan jî ya VS'ê. Qutabiyên xweş dibîn. Li ser evan têbîniya û dîsa yasa diyar da dubler em dihên çend pisyareka şirove kên. Qutabiyên xweş dibîn em bêne pisyara 12 nav pêda çûna bendî da. Torombêleka hewarhatinê ya rastiya ye. Dengekî derd êxît bi lerzîna 1200 Hertz. Ew lerzîna çend e ku guhdêrek nav torombêleka dî da gulê dibîtin. Ku lezatiya wî li pey tirimbêla hewarhatinê 20 metr serçirke bît. Demê, A, nêzîk bîtin ji tirimbêla hewarhatinê. B, dîr dikevît ji tirimbêla hewarhatinê. Otobiyên xweş dibî, lezatiya dengî di hewayî de 340 metr serçirke bi kar bîne. Em bên şirovekirina evê pisyarê qutobiyên xweş dibî ka dê ça şirovekeyn. Yekem tişt em wêneyekî bînîm danîn. Eve wêne em dê vî şiklî bêjîn bila eve guhdêr bîtin. Eve bila guhdêr bîtin û dîsa vêrê jî em bêjîn bila jêder bîtin. Her car tu çê bixwe evî hêlkarî çê bikey vêrê vî vêrê vî S dibin guhdêrî ji da vî U dibin vî Sê da lerzîn eve jî pila dengî. Û tabiyên xweş dibî em bi hên zanyariyên pisyarê bidayîne li ser Bêjîn ev hêlkarî torombêla hewarhatinê ya rastiya an ku ev jêder e yê rastiya ye. Dîsa vî êsa me devî de sifir. Em bihên çê dî dîsa lerzîna jêderî jî 1200 Hertz ya da me. Me çi divê bi derê xîn me piladengê diyar yan jî em dijîn piladengî ji me divêtin. Çê dî zanyariyên dî dayîne me nav pisyarê de lezatiya guhdêrî jî ev guhdêre 20 metr ser çirke yê li vînê diketin û dîsa lezatiya dengî jî di nav hewayî de 340 metr ser çirke. Qutabiyên xweş dibîn ev bêjî demê guhdêr nêzîkî Bêjîn tirumbêla rasiyayê dîtin li vêrê ev sehmê vî ûyê digel sehmê dê bêjîn yê viyê berovajiyê kin li vêrê buliqê ey em dê vî ûyê keyne salib ev e liqê ey. Liqê vî dibêjî demê dîr dikevîtin qutabiyên xweş dibî demê dîr dikevî di vî şiklî ev e biye. Ev sehmê bêjîn yê ku lezatiya guhdêrî gel sehmê bêjîn yê lezatiya her du bi êka raste ne li vêrê vî û ya me dê bîte mûceb. Em bihên qutabiyên xweştivî liqê ey em şirove bikeyn evî şêwazî dê bêjîn ê fetheya me yeksan e. Vî jêbirin vî û ser vî jêbirin vî s lêkdanî f. Ev e yasa diyarda dubleriyê. Em hên qutabên xweş dibî evan zanyariya bînîm dayne cihê wana da. Ê fethe me nîne yeksan e. Viya me 340 ev salibe lêkdanî hevê salibê dê bîte mûceb vî û ya me jî 20 e dabeşî 340 Jê birin vî êsa me jî dibîte sifir lêkdanî 1200 qutabiyên xweş dibî ê fetheya me divêtin ev ê fethe ji 1200ê mezintir bît ew jî derkevît 1270.6 yeka wê jî qutabiyên xweş dibî dibîte hertiz ev e liqê ey bû em bihîne liqê bî. Li qêbî jî qutabiyên xweştivî em bihên careka dî ev e li qêbî em yasayê binivîsîn ê fethe yeksan e vî jê birin vî û ser vî jê birin vî s lêkdanî f. Em bihên qutabiyên xweştivî li qêbî de me çi heye dîsa me ê fethe nîne yeksan e vî ya me 340 e. Ev saliba qutabiyên xweş dibî. Di gel vê mûcebê salib lêkdanî mûceb dimînî di salib. Lezetiya guhdêrî jî 20 e. Careka dî 340 jê birin 0 lêkdanî 1200. Û tabî yên xweş dibî ev cara madem dîr keftine divêtin ev ê fetheya kêmtir bîş 1200 ê. Dê bîte ê fetheya me yeksane 1129.4 bêjîn hertz. Û tabî yên xweş dibî her wekî vê pisyarê em çiyên pisyarekê biha bêrîn hîn jî çiyên evê pisyara henê vîdyoya xwe pirastînin û li ser evê rêkê evê pisyara me ya wîzarî jî şirove bikin. Qutabiyên xweş dibî em bên pisyara sêzê nav pêdaçûna bendî de em hel bikin. Tirimbêleka polîsan bi lezatiya 90 kîlometr ser saet diçîtin. Fîtka xwe lê didet lerzîna 1000 hertz. Lerzîna fîtka wê çend e ku kesek li ser piyaderê rawastiyaye û guh lê dibîtin. Demê tirimbêla polîsan lê nêzîk dibîtin. Lezatiya dengî di hewayî de 340 kar bîne. Qutabiyên xweş dibî bo zanîn pisyara me ya 13 li 2014 nav ezmûnên wîzarî de hatibû. Em bihîn evê careka dî wêneyê çê bikeyn û pisyara xwe hel bikeyn ka dê ya çawa bîtin. Em bihên qutabiyên xweş dibî careka dî layê çepê tu çê bixwe jêderî danî û layê rastê bixwe guhdêrî bidanî. Lezatiya dengî hemî demaş jêderî beref guhdêrî diçîtin. Bin jêderî de dê VS û F. Bin guhdêrî jî de dê nivîsîn V û û dîsa F fethe. Qutabiyên xweş dibîn pisyara me dibêjît ku lezatiya bêjîn ya jêderî 90 kîlometr ser saet e. Ev e 90 kîlometr ser saet. Qutabiyên xweş dibîn em bêjîn kîlometr ser saet dibît em guherîn keyne metr ser çirke. Ev e dibêjîn 90 lêkdanî her kîlometrek 1000 metre û dîsa her saetek jî 3600 çirke ye. Dê bo me derkevîtin 25 metr ser çirke. Ev e lezatiya jêderî bo me derkeft. Qutabiyên xweş dibî dîsan lerzîna vê pisyarê jî me digotî 1000 hertz e. Me çi divêtim derêxîn qutabiyên xweş dibî me pila dengî divêtim derêxîn û ya gotiye me guhdêr jî yê rasiya. Lezatiya dengî jî di nav hewayê de ya da me 340 dîsan metr ser çirke. Qutabiyên xweş dibî em bihîn careka dî yasa diyar da dubler binivîsîn ew jî yasa me bi evî şaziye ê fethe yeksane V jêbirin V û ser V jêbirin V S lêkdanî F. Em bihîn qutabiyên xweş dibî evan jimarê tenê danîne cihê wana da. Hat pisyarê da daşbîrneke qutabiya xweş dibî ya gotî jêderê me yê nêzîkî guhdêrî dibîtin. An ku ev sehma ev gelêkin lezatiya jêderî dibîte muceb. Em bihîn wan zanyariya bidayînet vê hewkêşê de ê fetha me viya me qutabiyên xweş dibî 340 e. Ev salib lêkdan an hema vêrê sifre muceb sıfır nivîsî salib sıfır nivîsî çi naguherît vêrê 340 ev salibe gel vê mucebê salib lêkdanî muceb demînî salib û lezatiya me ji qutabiyên xweş dibî tu 90 kîlometrê nedanî dê 25 danî metr ser çirke lêkdanî lerzîna me jî hezar e vêrê jî pila dengî ê fetha dê derkevît hezar û bijîn 79.4 yekayê jî qutabiyên xweş dibî dê derkevît hertz. Bo dilniyabûn da tu bizanî ka tekî te pisyara xwe dirist hel kiriye yan ne. Çunkî barê nêzîkbûnê ye divêtin ê fetha master bîç ê f. 1079.4 mezintir e ji hezarê an ku me dirist pisyara xwe ya şirove kirî. Qutabiyên xweş dibî li vêrê tu jî dişêy vîdeo xwe pirastînî û van her du pisyara bi heman rêk ev her du pisyarên henê jî di nav esmûnên wîzarî de hatibûn dê bi hal ser şaşê deyne diyar kirin ew jî pisyarek li sala 2016 hatibû her wesa pisyarek li 2019 jî hatibû tu jî dişêy vîdeo xwe pirastînî wan her du pisyarên wîzarî jî ser evê rêkê şirove bikî. Qutabiyên xweş dibî li vêrê jî em geştine dimahiya wana me ya evro heta em û hîn û waneka dî dê hewe hîne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.